Hevalên hêja, dîs em bore ne îro waneyeke nû ji pirtûka erdnîgarî ya refa heşt. Em gihabûn beşa heftem wana duyem. Wana me jî ser avhewa û herêmên avhewayî li parzemîna Okyanûsyayê. Di vê waneyê de em ê karîgerên gobandorê li avhewaya Okyanûsyayê dike em ê nas bikin. Her wiha jî heymanên avhewayê, germahî û baran û li cem me jî herêmên ê avhewayî li vê parzemînê em ê nas bikin. Hemî bi hev re. Ka pêşî em dest pê bikin bi karîgerên gobandorê li avhewayê dikin çi ne? Li cem me du karîger hene, yek jê cih e û a duyem jî rû erd e. Her du heymanên yan karîgerên gobandorê li avhewayê dikin cih û li cem me rû erd. Pêşî cih, em nas bikin çawa cih bandorê li avhewayê dike. Xwendekarên hêja wek me dî cihê parzemînê li başûr cih digire, li cem me dî rêgeha karê di nîvê parzemînê re derbas dibe. Ji ber vê yekê ev parzemîn germ e û zuha ye. Ji ber derbasbûna rêgeha karê di nîvê Ustralyayê, nîvê parzemînê de. Ev karîgera yekem bû. Karîgera a duyem li cem me rûerd. Çawa rûerd bandorê li avhewayê dike? Li cem me rêzeçiyayên Elbê ên Ustralyayî, ev rêzeçiyayên ê ku li beramberî peravên rojhilat cih digirin, dirêj dibin ji bakur ber bi başûr ve. Ev ya wek rêbendekê çêdikin nahêlin ku bandorên derya Okyanûsa ê ku ji Okyanûsa Aram ve tên derbasî herêmên hundir bibin. Ji ber vê yekê em dibînin herêmên hundir zuha ne. Piraniya wan a herêmên hundir bêtir zuha ne. Ji ber ev çiyayên ku li rojhilat weke rêbendekê çêdikin. Ev her du karîgerên ku bandorê li avhewayê dikin. Ana ka em heymanên ê avhewayê em nas bikin wek em zanin jî heymana sereke li cem me germahî ye. Em ê germahî di havînê de û zivistanê de nas bikin. Pêşî di havînê de, germahî li havînê ji ber ku tîrêjên rokê tîke li ser rêgeha karê, li vê de pila germahiyê bi giştî bilind e. Piraniya Li piraniya parzemînê. Lê ji bilî cema xwendekarên hêja peravên ê peravên vê parzemînê li cem e em karin bêjin pila germahî navîn ber bi hênik be. Çima ji ber ku li derdora wêna rûberên avê hene. Ji ber vê yekê ev ê herêmên ê peravî pila wan germahiyê ne gelkî bilind e. Em karin bêjin wek me got navîn û hênik in. Germahî ev di havînê de bû. Li cem me di zivistanê de germahiya wê na çawa ye? Di zivistanê de bi giştî pila germahiyê hênik e, navîn û hênik e. Ji ber ku li vê de di zivistanê de ji xwe wê li vê de zivistan be, li cem me tîrêjên rokê tîke li ser rêgeha a kevjal a ku li bakurî nîvqat birê dikeve. Ji ber vê yekê li vir pila germahiyê hênik û navîn e. Ev heymana a germahiyê bû. Ka heymana duyem em nas bikin, li cem me heymana a duyem baran. Peymana avhewayê a duyem li cem me baran. Baran jî di havînê de û di zivistanê de. Pêşî di havînê de li cem me baran di havînê de li bakur, peravên bakur û rojhilat Rojhilatî Bakur baran dibare, barana demsalî ye. Çima ji ber gibayên demsalî ji Okyanûsa Aram ve tê ber bi Ustralyayê ve. Li vê de barana demsalî dibare. Ev me got werza havînê de. Cem e di werza zivistanê de li peravên ê başûr, ê rojhilatî başûr û rojhilat li vê de baran dibare ji ber cem e bayê ê bazirganî. Bayê bazirganî ji Okyanûsa Aram ve tê. Ji ber vê yekê li cem me baran jî li van piravan dibar. Ev her du heywanên ê avhewayê bû, germahî û baran. Ana xwendekarên hêja ka em herêmên avhewayî di di vê parzemînê de em nas bikin yan jî di Ustralyayê de. Li cem me pênc herêm hene. Pênc herêm jor diyar kirine di pirtûkê de. Ji xwe li ser nexşeyê zelal in her herêmek bi rengekî ye. Li cem me xweş xuya dike. Em dest bi herêma yekem bikin li cem me herêma demsalî. Jixwe pêşî xwendekar hêja wek me di Wanê çû dijî me nas kir em dema ku em em herêma em tên ser herêma em nas em çi nas dikin xalên sereke hene. Em cihê wê nas dikin avhewaya wê na û şînatiyên lê bi giştî yanî em van xalan nas dikin. Li vê de pêşî herêma a demsalî Herêma demsalî cihê wê na li kur e? Li bakurî parzemînê cih digire. Li bakurî parzemînê cihê xwe digire. Li vê de havîna wê na germ e. Li cem me daristanên şinatiyên lê çin in, daristanên ê rêgehîn e. Mîna daristanên ê mangrovê û daristanên darxurme lê şîn tên. Her wiha jî ji xwe li cihê wênî germ darên ê fêkiya jî şîn tên. Li vir ji xwe her em bi alî başûr ve tên ji vê herêmê li cem me baran kêm dibin. Ji ber vê yekê jî şînatîn ê savana lê şîn tên û hin darê kafûrê jî lê şîn tên. Ev herêma yekem bû a demsalî bû. Herêma a duyem li cem me herêma hênik ber bi germ ve. Herêma hênik ber bi germ ve li cem me li peravên ê rojhilat cih digire. Li başûrî rêgeha karê wek me jor got rêgeha karê di vir re derbas dibe. Li başûrî wêna li peravên rojhilat cih digire ev. Li vê de ev li cem me havîna wêna germ e, zivistana wêna hênik e. Baran lê seranserî salê lê dibare. Şînatiyên wêna darên kafûrê û kiyakên stêpsê ne. Ev herêma a cem a hênik ber bi germ ve bû. Herêma sêyem a hênik ber bi sar ve. Herêma hênik ber bi sar ve li başûr û rojhilatî başûr cih digire li vê de û girava Tasmanya jî. Ev herêma a li cem a hênik ber bi sar ve ye. Zivistana wê na sar e, havîna wê na hênik e. Ji xwe li vê de barana wê na jî seranserî salê ye. Seranserî salê baran li vê herêmê dibare. Cem me şînatiyên lê darên pelweşîn in. Daristanên ê pelweşîn û her wiha jî cem me darên hin darên kafûrê jî lê şîn tên. Ev li cem me herêma a sêyem bû. Herêma çarem cem me herêma Beyabanî. Ev herêma hanê rêjeyeke baş ji rûerda Ustralyayê digire. Wek em dibînin ev heme herêma a Beyabanî ye. Li vê de havîna wê na germ e, zivistana wê na sar e û baran jî ji xwe lê kêm e. Li vê de çi şînatî lê şîn tên? Şînatiyên ê ya em bêjin giyakên ê bi stirî û her wiha jî şînatiyên ê ku pêwîstiya wan a gelkî bi avê tune yî. Ji ber wek me got av li vê de baran kêm e gelkî. Ji ber vê yekê ev şînatiyên ê ku gelkî pêwîstiya wan a bi avê tune yên li vê de şîn tên. Ev herêma a çarem bû herêma Beyabanî. Herêma a pêncem herêma Deryaya Spî. Herêma Deryaya Spî li başûrî rojava cih digire ev e û her wiha jî li peravên Kendava Spencerê li vê de ev herêma Deryaya Spî ye. Em karin bêjin havîna êna germ zivistana êna hênik e. Barana êna demsalî ye zivistanê de û havîna êna bêbaran e. Şînatiyên lê em karin bêjin daristanên ê pelweşîn lê şîn tên. Li vê de ev her pênc herêmên ê avhewayî ê ku di Ustralyayê de ne ji wer pirtûkê diyar kirine. Ji xwe cem e herêma a parzemînî jî heye nîvê ev e nîvê Ustralyayê cih digire ev a parzemînî ye. Xwendekarên hêja li vê de em gihan dawiya wana xwe. Di vê waneyê de me ji xwe me karîgerên ku bandorê li avhewayê dike me nas kir. Heymanên avhewayê û her wiha jî herêmên avhewayî di li di vê parzemînê de di Ustralyayê de me nas kir. Em we bibînin di waneyeke nû de, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.